ولی بینران البته اف راپورا داویه پیوجا چارەسەریە و داخانە سەر کوماری تورکێکی سەبارەتی و جەلان و پێدانە مەفەهیڤیەک و دەبێژە بتاوێکی نای ئازادکردن بێگومان ئەvە پێشهاتین و نەسەبارەتی پێواژە چارەسەریە پرسا کوردان لە تورکی برێ سینان چێفتیۆرێک پارلەمانتاری دەم پارتیە لە زیۆرەخ لە سوئیسرا بێجارێت گەلمەیە برێ سینان دەماتە باش بە دۆڕاوشێش نزیک بێ دشۆپێنی ناڤاروکا راپۆرێ هەیە داخوانیە کێجێکی هەیە داخوانیە ئەردوگان سەبارەتی و جەلان هەیە کەواتە همو داخوانیە دژهەڤن گەلو تو چاد بینی ڕەوشێ gelek spas malaba serketin dixwazim ji we re سپاس serê de ez dixwazim wayê bêjim du bîst û yekê sebatî bû roja zimanê zikmakiyê cîhanê bû هەرێ ew roja ji bo hemû miletê cîhanê taybetî bû miletê Kurd em pîroz dikin zimanê Kurd li Bakirê Kurdistanê herê zêde dibin bandoreke mezin de ye em baş dizanin ki her çavak em bên dar li ser koka xwe milletek li ser çand û zimanê xwe jiyan dibe ger zimanê Kurd li Bakirê Kurdistanê bandor ser rabe ger rokê pêş te zimanê Kurdî bûye zimanê perwede û fermî em vegerin ser pirsa we ew gelek giring e gelek cara me bername ve de hanî ziman lê niha serî de em tiştekî pirs bikin ne wisa devlet dixwaze çi çareser bike mesele çi ye çi çareser bike هەرێ xwe Tirkiye komisyonê belê xwe Tirkiye komisyonê di rapora xwe da qet qala mesela Kurd nake hebûna miletê Kurd nake qala hebûna Kurdistanê nake qala çareserkirina mesela Kurd nake berde Kurdistanê qala çi dike serî de hetanî davê divê terör evlehî devletê belê sedema vî terorê navnî nokta sedema evlehiyê çi ye ne çareserkirina mesela Kurd ev sed sal e ji bo wê rapor ji bo çareserkirina mesela Kurd çi tiştekî nabêje dibêje mesela teror re bi çavê bi merceka terorê de li mesela Kurdin re em baş dizanin ki mesela Kurd heftê sala mesela terorê ne mesela rizgarbûna milletekî ye ji bo wê bangemel komisyonê re bangemel her zêde devletê re eger daxwaz armanc dike ki mesela kok di kok te çareser bike li Tirkiye Ankara Anadolu Kurdistanê aştiyaneke mayîde pêk vere ger dihêla mesela Kurd de gav baş ولی کەواتە پێشهاتن هەی تو نابینی گەلو دەرئەنجامێوێنێک و gelek caran pirsa Kurdan li Tirkiye ew pêvaja ku heye bi rewşa Rojavayê Kurdistanê vedgirêda rewşa Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûrî bi awayekê hate îdarekirin bi awayekê bû ku Tirkiye bêguman ji vê yekê razî bû kewata madem rewşa Sûrî bi dilê wê ye pêvaja aştiyê jî awayekê din bêta rastekirin tu nabînî zeîfbûna vê pêvajê bi vê awayî tu dibêjî serî heta binê raportê qet behsê pirsa Kurdan zimanê wan nasnaman çandê wan nekiriye êdî rewşa Sûriyê gelek spas me gelek cerrahanî ziman meclisê de heger devleta Türkiye ne wisa devleta Sûriye nas dike berde naskirin di serî de hetanên daviyê piştgirî da wekî devleteke em bêjin hete şê avakiriye ya nû komara ger êdî Kurdê Sûriye ku seriya Rojava çi qas qers bivezî parçeyekî em bê devleta Sûriye di devleta Sûriye nasib ketî hînzê ji bo Kurdê Sûriye reberberiyê vê bêjin terorîst ev ne rast e yek di dîvê serokê komisyonê ya meclisa em meclisê got ki hînzê ji bo ke em ji bo çareserkirine pêşniyara ê kanûnî yasayî radesa meclisê bikin em bendenin ki PKK li hemû derbayê welatî çekî xwe berde ew ne rast e mesela Kurd li Bakirê Kurdistanê meseleka hundir e li hundir jî PKK got em çek berdidin hemû partiyê Kurdan hemû siyasetmedarê Kurdan gotin ki çekberdan giring e em piştgirî didin êdî bira rêya siyaseteke aştî û demokrasî mayînde bibe lê devlet qet gav nabije qet gav nabije ew tiştekî çareser nake tu vê mesela Kurd çareserkirinê girêdaya derveyê sînor bikî ew ne rast e derveyê sînor jî hîn jî em bên ew qas xweseriya Rojava qers û car dizî kêm zêde wek hêla siyasî wek em bêjin îdarî û em bên parastinî bûn parçeyekê beşeke devleta Sûriye
Hinzi devleta Türkiye vizi kabul nake dakaz armaş ki vizi loli rake ev du kokta şaşe. Leser tenabuna milleti Kürt, leser tenabuna statüya gele Kürt, lehördü derbay sinor. Hatta çok de devleti siyaseti bir şopine. Kurdazı bir nefes değil, kuş bir nefes değil. ولی برزینان دی راشە کە بڤی ئاوای هەیە گەلو دی چارچویا و پێشهاتێن ها هەنە وەکو راپۆر تۆ بخۆژی رەخنە دیکە کو راپۆر بڤی ئاوایە لە جەم دەوڵەتی ناو نیشانێ وێ پێڤژێ تورکیەکە بێ تیرۆری ji holê rakirina tîrorەیە حتا têdaxwazkirin li gor daxwaniya Serokkomarê Tirkiye çendîn şikeftên bêguman PKK hene li Qendîl pêwîsta û şikefte bi temamî bêhîne wêrankirin taqandin paqandin ew ji vê yekê piştrast bin ku hemû çek dest ji çekan berde şûn da ew ê hinek gavên din pavêjin. Eger ev jî pêk hat mîna hengerî layên PKK çekên xweşa witandî gelo şûn da hûn bawerin wê Tirkiye bêguman hewlên cidî bide ku vê pêvajiyê çare vê pirsê çare seke tu zanî pirsa Kurdan li Tirkiye beriya PKK hebû niha jî dibe şûn da jî her hebe. Kat em ne bawerin bi gotina. Bu gotina kat em bawerin. İroni 100 sala berevî 107 sala nê bedixanvir da Kürt erek bu gotina bawer ne. Bu kanun, yasa, nizam, destûra bingehî doğru da gavnê avitin em kat bawerin yek. Didîvê em ne bawerin ki eger devlet îro vayî bêje em daxwaz armanj dikin ki mesela Kurd Kurta çareser bikin mesela Kürt ji bo wê em ê gavê yasayî babişin. Gavê kanûnî babişin. Em ê destûra bingehî biguherin. Ne wisa? Eger bêjin ki destûra me ya 1924 demek ku komara Türkiye hat avakirin. Di wê komarê da di sistema wê de rejima wê de em qet mîxekî dernaxin evê çaxê tişek çareser kirin. Kurd bawer nakin. Kurd dibêjin ki rast li Bakurê Kurdistanê çek bê berdan. Tamamen. Peki ku em berdin em pişkirî didin. Tamamen. Lê devlet gerek eger hişmendiya wî hîn li ser vê ve bêje ki dema paşê Şex Saîd ji Kurda re çi gotin 1928 da êkê suçdarin, êkê poşmanin, êkê afû dixwazin, em dixwazin derheqê wana kanûna ka wekî em bêjin muwaqa derxin. Hîn hişmendiya komarê aklê devletê îro li ser vê ye. Kanûna ka muwaqa derxin, kî poşman biye, kî afû dixwaze em wana af bikin, em wana demekê dirêj dibin kontrol de bêlin. Ev tişekî çareser. Kewata ji bo Kurdan ya durust li Tirkiye gelo pêwîste çawa tev bigerin çawa vî waqeê heye îdare bikin. Du tiş giringin. Yek devlet gerek îro bêje ki îro kabul bike. Bêje mesela min ê Kurd heye. Bi fermî bêje. De facto ne wisa. Ger ez dixwaz dikim wî çareser bikim. Yani bişkova yekem bi şaşî bişkov kirin navlê nekirin kirin gotin mesela terorê ne gotin em mesela Kurd em dixwazin çareser bikin. Ya gerek navlê bike. Komisyon gerek edî navlê bike. Hîn dem derbaz neviye. Du bo çareser kirina wê di gava babije. Yek bi hezara kadroya serê çe ne wisa çeka berdin verin velêt. Ji bo wana bingeheka girîn derxevolê. Yani bingeha jiyana siyasetê û em bên siyasetê û civakî derxevolê. Öyle de. Mesele suç, suçlar, afû nine. Dudîvî ya niha em bêjin divên em ê mesela qawmê li orê rakin em ê êk hatine girtin êk doza Kobanê de berdin gerek evne zaten bê berdan û demirdest lê ya giring ev e. Em milletê Kurd kabul dikin. Em dixwaz dikin ki em ê gav babijin ki millet hebûna milletê Kurd destûra bingehî de. Cî bigire madde 6 bê guhartin, madde 42 bê guhartin, zimanê Kurdî bu zimanê perwerdeyî û zimanekî fermî. Ev çav gelê Kurd pê bawer dike ki gaveke siyasî tê avitin. Eger vana nebêje nebêje xetimandin hekem mezin. Kewata li dawiyeke bi Kurtî birê Sînan li gor awa tu dibêje eger jî nebûye waqe. Kewata çarenivîsê vê pêvajiyê gelo tu çawa dibînî. Hemeke parlamentarek, hemeke siyasetmedarekî Bakur. Çarenivîsê ez bayî diyorum îro de rapora hatiye pêşkeşiya meclisê dorda çareserî tune. Divê demokrasî divê biratiya gelê Kurd û Türk. Baş e em biratiya gelê û Türk dixwazin em din hemû gel birayê hev dinin. Lê bira nas neke gelo ma ew divê birayê hev de. Tu min nas nakî tu birayê min î. Tu min nas nakî tu de daxwaz dikim bi te re wekheviyê çekim.
ev nave gava yekem gerek ki milleti Kurd bê naskirin. Bagemel hemû Partiya Kurdan re em demildest bêne cem hevdî îro sibe. Destê vez bandikin em bêjin ki em dixwale dixwazine. Em piştgirî didin siyaseta mayînde ya şekberdanê roja siyaseta silve ve didî em daxwaz dikin du tişa dixwazin. Gavê hukukê bê nabitin, gavê siyasîtê demildest bê abitin. Destûra bingehê bê guhartin. بله برای سینان چیف تیورک پارلمانتاری دم پارتیه لزیورخ لسوی سرات گلمه بگلی سپاس برای سینان